Em şerê Şêx Meqsûd, çeta dora Şêx Meqsûd û Eşrefiyê girtî, em wî şerî nalet û şermezar dikin şerekî bêexlaq. Şerê bi exlaq li ser medeniya nabe, li ser ciyê eskerî dibe. Hema şerê bêexlaq û însanê bêexlaq şerê xwe li ser însanê medenî dikin, li ser sîfîla dikin. Ne dibêjin jin, ne dibêjin zarok. Komkujî çêbîne. Me bîstî komkujî çêbîne. Di wê komkujiyana de dema em dibêjin hikûmeta demkî, me got belkî rejîma Esed hilweşî va heva hat ê ji wê demê rindtir bê. Lê me zanî, me zanî de însanê destê xwe qirêj, destê xwe di nav xwînê de, însanê ji mirovayiyê tiştî nas nakin para xwe negirtin, ji însanetiyê para xwe negirtine. Ê çi kanibê seroktiya dewleta bikê? Şêx Meqsûd û Eşrefiyê qasî gundikî ye. Demê hêriş bi ser de tên, teyarên seyyar li ser dişixulin û wek hova bi hev re hêriş dikin. Bi hev re hêriş dikin nabêjin zivistan û berf û baran, va zarokê biçûk, va kal û pîr na. Bê şerî bê exlaq ji ber berê di nav sûc de hinda bûne. Di nav sûc de hinda bûne. Tu ji dijmina tiştî îvî nakê, însanetiyê îvî nakê. Bes me re ji dewleta îvî dike. Kanî mafê mirova? Kanî hiqûqetê însan? Kanî dibê êk dibêjê ez dijî êşkenceyê me? Kanî li ku ne? Li ser serê me dinya dibe yek. Lê em wek Kurd banga me ji Kurda re sînora rakin ji nav xwe. Sîrona rakin û biherikin wek lehiya bi ser Şêx Meqsûd de biherikin. Li kêleka hevalê xwe çemberê bigirin. Li kêleka miletê xwe çemberê bigirin. Ya em ê bi hev re em giyê bimirin çeteyê li ser cinazê me re derbas bin yan jî em ê ji vê qetil'amna ji vê hêrişna em ê bi ser kevin em ê azad bibin bi ser kevin. Hema em wek gel xwîna zarokê xwe ji ti kesa re ber nadin û em ê li kolana açiq nêlibin werin bi ser zarokê me de werin bikin berxê ber kêrê û zarokê me şerjê bikin. Hir û dora me yê sibe de dora hindin e. Bila kes li me temaşa neke nebêjin wellehî kurd hir û qetil'am li ser kurda çêbî dore netê ser min. Na kî di vê neferê de ranebê ser xwe, piştgirtiya kurda neke, bi ser dijmina de nerê dore siba li ser wî ye. Dore li ser wî ye. Lê hema em wek kurd, em însan in, em mirov in, em însanetiyê dawe dikin, keramet li cem me heye, demê çêlikekî çûk a êşkence lê dibe, em dibên em qebûl nakin. Nabe bibe. Ji ber wê jî ji vira heyanî Şêx Meqsûd hevalê xwe silav dikim, ji vira heyanî hevalekî min î çûk û mezin di di hundira de birîndar a, şifayê jê re dixwazim, aîlê şehîda re sersaxiyê dixwazim. Me hemiya hedefa me ye. Hedefa me ye me gotî yan serkeftin, yan serkeftin yan jî mirinik bi romet. Serkeftin jî li ber deriyê me ye, mirina bi romet jî li ber deriyê me ye. Bila dijmin kêf neke, nebêje ji mirinê bitirsin ê baz din. Binerin hevalê me, miletê me bi xwe qerar girtiye em ji Şêx Meqsûd dernakevin. Ya em hemiye bimirin ya em hemiye bi ser kevin. Dayîk dibêjin em ewladê xwe li şûnê xwe nêlin. Ewlad dibên em dayîkê xwe li şûnê xwe nêlin. Em tev he bi yek dest, bi yek deng, bi yek gav em li pişta ewladê xwe ne, li pişta hevalê xwe ne, li pişta asayîşê xwe ne, li pişta miletê xwe ne. Em ê siba bibin mertalê zindî, em bang li gel dikin. Her kes ji ber xwe rabin. Her kes ji ber xwe rabin, dema seferbêrê elan dibe em xwedî seferbêrê derkevin. Em xwedî gelê xwe derkevin, xwedî Şêx Meqsûd derkevin. Şêx Meqsûd vene vegerê ciyê hatine hatî dagirkirin jî bi destê xayîna. Ge wa ciya jî vegerê helbetî em ê vegerin Efrîn jî Serêkaniyê jî Girê Spî jî û banga min ji hevalê me re ji miletê me re em her kes rabin ser piya em hes her kes bibin şoreşger. Şerê gelê şoreşgerî dem hatiye em dest pê bikin. Zatin di Şêx Meqsûd de dimeşê dem hatî em jî dest pê bikin. Çi jî tê pîşa me ne ar û ne av ê nikanibe me biskirînê. Ji ber em ji mirinê natirsin. Ê însanekî ji mirinê netirsî helbet ê bigînê azadiya xwe. Ê însanekî zarokê xwe dike mertal tê ber dê pîşa dijminan sîleh bi dest dayê helbet yê êv serkevê. Demê dayîk ban dikin dibêjin tê here şer û veger ji te re tune. Tê piştê xwe nedê hevalê xwe helbet êv serkevê. بصراحة ما بده شرح أو ما بده حكي، احنا شايفين إلهم كم نهار عم يضربوا ويقصفوا أحياء الأشرفية والشيخ مقصود، ومع الأسف الشديد جدا هن عم يستهدفوا الأناس العزل اللي ما بيمتلكوا أسلحة، ناس قاعدين ببيوتها بأمان عم يستهدفوهم، ومع الأسف الشديد جدا برجع بقول في عدد هائل من الجرحى، في عدد هائل من الشهداء. وهذا الشيء طبعا عم يصير على مرأى دول العالم أجمع. ما حدا عم يحرك، كله واقف، كله عم يتفرج، وصايرة إبادة جماعية ضمن الأشرفية والشيخ مقصود. طبعا احنا عم نتابع الأخبار ثانية بثانية ودقيقة بدقيقة. في كتير تطورات عم تصير على أرض الواقع. احنا مثل ما شفنا أهالي الأشرفية والشيخ مقصود رفضوا رفضا قاطعا أنه يخلوا منازلهم ويطلعوا، وقرروا يقاوموا حتى آخر رمق. ونحن هون مثل نساء ندعم القرار هاد وندعم المقاومة هي، واضطر الأمر احنا كمان بنكون معهم ايد بايد ونكون معهم. Em wek jinên Efrîn û Şehba li vi derê li Qamişlo, berxwedaniyê ku her û di hundir Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de tê meşandin, demê ku jin dibînin zarokê wan li pêşê wan tên qetilkirin, kurê wan, keçikê di wan, hevjînê di wan li pêşê wan tên qetilkirin, ruxmî wê jî berxwedaniyê bê hempa tê meşandin, rastî jî rêz û hurmetiyê û serkeftinê ye. Helbet hev jî gelê Kurd e. Gelê Kurd xwe isbat kiriye di hundir 15 sala de, di hundir şoreşê Sûrê de. Helbet em ê bi vê berxwedaniyê xwe em ê bi ser kevin. Ya serkeftin ya serkeftin ji gelê me yê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re vê berxwedaniyê we milet giştî ketiye istinfarê li vi derê. Bi rastî jî li di hundir taxa de, di hundir em bêjin dandinê daxuyaniya de çalakiyê di ku tên amadekirin ji bona Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ne tenê di hundir Cizîrê û Firatê de lê hema di hundir alemê de em kanin bên çalakî hatin lidarxistin û milet bi giştî jî wek miletî Kurd em yek in, em giştî bi hev re ne, em ê her tim li qada bin, di nav çalakiya de bin, em ê wek mertalê zindî bin jî ji bona gelê xwe yî di hundir di hundir Eşrefiyê û Şêx Meqsûd de. Bijî berxwedaniya Şêx Meqsûd, bijî berxwedaniya Eşrefiyê, bijî berxwedaniya Benî Zêd.